Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanek gelî xwişkbiran hêja Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 183. Dîsa banga Allah Teala li ehlê îmanê. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîne. Kutîbe aleykumus-siyam. Rojî girtin li ser we hatiye ferzkirin. Rojî li ser we hatiye ferzkirin. Kema bê çawa kutîbe hatiye ferzkirin alellezîne min qeblîkum li ser wayê beriya we. Yanî li ser van ummetê beriya we bê çilo ferz bûye li ser we jî hatiye ferzkirin leallekum tetteqûn di hêvî heye ku hûn xwe bi vê nakê xwe ji guneha biparêzin. Naxwe rojî ji bo çi li ser we û ummetê beriya we ferz bûye? Ji bo ku hûn teqwayiyê bikin. Yanî teqwayiya Allah Teala bikin, yanî xwe ji guneha biparêzin, emr û fermanê Allah Teala bênine ci. Naxwe li ser hemû va ummetê beriya me rojî ferz bûye. Lê êdî rojiya wa bi çi şeklî bûye ya her ummetekê bi çi şiklî bûye em wê lê nizanin. Gelo rojiya wa jî weke ya me bû ya me çilo bû bi çi şiklî bû ji kûdê heta kengî bû bi çi şertî bû êdî em wê lê nizanin. Eyyamen ma'dûdat in. Hinek rojê bi hijmar in. Yanî hûn ê rojî bigirin roj ne hindikê bi jimar. Yanî heyva Remezanê. Yanî hindik e yanî ne zehf e. Femen kane minkum merîzan Kesê ji we di wê heyva Remezanê de î nexweş bê ew ela seferin yan rêwengî bê yanî musafir bê di rê de bê û bê ez ê fitirim tamam bila bifitirê feîddetun min eyyamin uxer bila ji dêl wê ve rojine din bila qeza bikê. Yanî însanê nexweş bê, însanê rêwengî bê Got bê ez ê bifitirim, tamam bila bifitirê, bila rojî negirê, bi qasî wê bila rojine din wê qeza bikê. Fe'iddetun min eyyamin uxer. Bi qasî hêjmara wê rojine din wê qezayê xwe bikê. Ve alellezîne yutîqûnehu. Û li ser wan kesê ku taqet û qeweta wan bi rojiyê nakeve, yanî nexweş in, nexweşî ke wilo ku hêvî rehetbûnê jê nîne, kal û pîr e, fidyetun bila fidye bidin. Yanî însanê nexweş ku nexweşiya wî ti carî rehet nabe, hêviya rehetî em jê nakin, heta mirinê em nexweşî pêre ye. Yan jî î kal û pîr e. Ji ber wê nikarê bila fidye bidê. Fidye çi ya? Team û miskînin. Bila ji bo her rojekê xwarinê bidine miskînekî. Yanî xwarin daina miskînekî. Bila miskînekî bila xwarin bidiyê da. Femen tetewwa xeyren kesê ku zêdetir bidê xeyrê yanî zêdeyê vî qederê fidya zêdetir bidê Fehuwe xeyrun lehu ji xwe dî hê çêtir a. Lê we en tesûmû ku hûn rojî bigirin xeyrun lekum ji we re çêtir a. Yanî ey vanê musafir, ey vanê nexweş ku hûn rojî bigirin çêtir e ji we re. Lê ku hûn bê em rojî nagirin em ê bifitirin. Tamam. Hûn kanin bifitirin jî. Tu bê wela ez nikarim rojê jî bigirim, nikarim qeza jî ez ê fidye bidim. Ê tamam, tu karê fidye jî bidî. Yanî fidye lê ku hûn rojî bigirin nê çêtir e. În kuntum ta'lemûn. Heger hûn zanibin, heger bira hûn zanin ev ji we re çêtir e dena xwe vê bikin. Yanî erê tî kal û pîr î, tu karê negirê, tu bê ez ê fidya xwe bidim lê tu bigirê çêtir e. Erê tu musafir î, tî nexweş î, tu karê bifitirê û pey re qeza bikê lê ku tu bigirê çêtir e yanî. Fehmû? Şehru Ramazan ellezî Heyva Ramazanê ya go ewa go unzîle fîhil Qur'anu Heyva Ramazanê heyveke wilo ya go Qur'an di wê şevê de nazil bûye. Di wê heyvê de. Êdî ji wê heyvê jî di şeva qedrê de. Şeva qedrê jî di heyva Remezanê de ye. Ev Quran huden linnas ji însanan re hîdayet û rênîşanek e we beyînatin minel huda û ev ya ji me re riya rast eşkere dike. Ayet ne eşkere ne ku berê însana bidine bal heqiyê ve. Naxwe şerefa vê Remezanê bi çi ya? Ku Quran tê de nazil bûye. Di vê şevê de Quran hatiye. Yanî di vê heyvê de. Femen kesê ku şehîde hazir bibe minkum ji we. Kesê ku ji we hazirî eşşehre vê heyvê bibe, kesê ji we hazirî vê heyva Remezanê bibe, felyesumhu bila vê heyvê Rojî bigire. Bila vê heyvê bi rojî derbas bike. Mezin e. Divê kesê ku hate vê meha Remezanê mezin e. Remezan navê heyvekê ye. Ew heyv bi hesabê hicrî ne weke rojê weke heyvê. Heyvê hicrî yê hesabê hicrî teqwîma hicrî bi hesabê çûndina û hatina heyvê ye. Lê hesabê mîladî Ew bi hesabê rojê ye. Saetê rojê ji ê heyvê zêdetir in. Êdî heyv bi hesabê hicrî yan 29 roja dikişênê yan sih rojî dikişênê. Yanî heyva Remezanê di hinek sala de 29 a, di hinek sala de sih, sih roj in. Meza Allah Teala dibê meha Remezanê. Navê mehê dibêje. Remezan heye, beriya wê Şaban heye, beriya wê Receb heye, Cemayîzul Ewwel heye, Cemayîzul Axir heye, Rebîul Ewwel heye, Rebîul Axir heye, Muharrem heye, Şewal heye. Yanî evan mehê Erebî ê bi Hicrî Allah Teala dibê di wê rojê de, di wê heyvê de divê ku hûn rojî bigirin. Ê îro Elewî dibêjin çi? Elewiya ji xwe re dînekî bi serê xwe ji xeyrî îslamê dînekî ji îslamê veqetandî ji xwe re dînek çêkirina. Yaw ey elewîno heke hûn dibê em misliman in, hûn xwe misliman dihesibênin. Hûn dibê kîtaba me Quran a, pêxemberê me Muhammed e aleyhissalatu vesselam. Dînê me îslam a. Ê Allah Teala di Quranê de nabê sê roj. Behsa sê roja nekiriye. Behsa 12 roja nekiriye. Behsa rojiya Aşûrayê ferziyeta wê nekiriye. Dibê heyva Remezanê, dibê şar û Remezan. Ne gotiye ne sê, ne gotiye ne çar, ne gotiye ne deh, ne 20. Hêjma navê roja negotiye. Gotiye meh. E ya meh çend roja dikişênê? Heyva Remezanê ya 29 dikişênê yan sê dikişênê. Êdî derdikevin henekê xwe bi rojê dikin ya û dibê dibê Xwedê gotiya sê roja bigira pêxemberî ker bûye haşa hes nekiriye gotiye ma sih ma bila sih bê gotiye bila sê bê gotiye ma bila sih bê sih yanî sih rojê ê de gotiye de bila sih bê haşa ya û yanî pêxemberê Xuda dibê ker e ya ma Allah Teala wilo pê re xeber daye. Na, Allah Teala ayet bi Cebraîl re şiyandiye, Cebraîl jî re gotiye, Şehru Remezan, heyva Remezanê. Femen şehide minkum eş-şehra, kesê ji we hazirî vê heyva Remezanê bê, bifelyesumhu, bila rojî bigire. Heger ew elewî di wê bîr û baweriyê de bê, bê rojiya Remezanê ne ferz a. Li cem me sê roj rojî hene. Di Îslameke ku behsa rojiya sê roja bike nîne. Îslama ku Îslama ku heyva Remezanê tê de nebe ew ne Îslama Allah Teala ye. Îslama ku camî tê de tune be ew ne Îslama Allah Teala ye. Ê Elewî derkevin bê em camiyê qebûl nakin ne îbadetxane ye. Em ê cemeviyê alternatîfa camiyê em ê cemeviyê ji xwe re çêkin. Di wê cemeviyê de wê çend qesîda û şerqiya Tirkua wê li ser Îmamê Elî û Ehlê Beyt wê bêjin, wê li tembûrê bidin û zilam û pîrek wê dê wê govendê û reqsê bikin. Dibê ev îbadet e. Ya îbadetekî bi vî rengî di Îslamê de nîne. Heke hûn xwe misliman bihesibênin, di Îslamê de îbadetekî bi vî rengî û îbadetxaneyeke bi navê cemevî tune ye. Û heke tu bê ez ne misliman im, ez bi serê xwe dînek im, ê me ne tişt e. Yanî ev dînekî ku weş xwe çêke, em ne dînê Îslamê ye. Li mêjê tune ye. Pênc wext li mêj nake. Ez ji te re bêjim, cenazeyê xwe weke ku Îslamê û Pêxember aleyhîsselatu wesselam û sehabiya gotî defin nake, naşivê nizam çi nake. Yanî weke wî şeklî. Îdî bê şîştina wa çi ez li vê dê nizanim. Ev ya Îslam vê elewîtiya wilo qebûl nake. Heke elewîtî hejêkirina ser Hezretî Elî bê, em ji we bêhtir elewî ne. Ne elewîtî tenê, divê ku tu mecbûrî hej Ebû Bekir jî bikî, hej Umer jî bikî, hej Usman jî bikî, hej hemû sehabiya bikî. Îslameke ku behsa Hezretî Elî bike heme bê Elî û Elî û heme Elî bide pîlana pêş, Îslameke wilo tune ye. Hemû sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam em mecbûr in hej wa bikin. Heger ev elewî hej diya me Aîşe neke, hej Ebû Bekirê Sidîq neke, hej Umer neke, hurmetê û rêz û saygî ji wan re nekirin, ev ne misliman e. Tu kîjan ashabî jî tu înkar bike, tu jê aciz bê tu ne tu ne misliman î. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê sehabiyê min weke stêrkan e, hûn xwe bi kîjanî ji wan bigirin hûn ê ser ya rast bin. Hemû sehabî hûn mecbûr in hecwa bikin. Wemen kane marîzan kesê ji weyî nexweş bê ew ala seferin yanî li ser seferê bê û dî pey re bifitirê feîddetun min eyyamin uxer ji dêl ve rojine din bila qeza bike. Yurîdullahu bîkumul yusra Allah Teala Sehlayiyê, bar siviktayiyê ji we re dixwaze, Wela yurîdu bîkumul usra, Allah Teala bar giraniyê ji we re naxwaze. Lomanê gotiye hûn e di seferê de bin ya hûn e nexweş bin, ji we re helal kiriye gotiye bifitirin. We litukmîlul îddeta û vî hêjmara rojiya Remezanê muhafeze bikin. We litukebbirullaha û Allah Tekbîr bikin yanî mezin bidêrin, ala ma hedakum, ji bo ku win hîdayet kirine. Gava êdî Remezan xilas bû tekbîra bidin. Ne yanî mo tekbîra dê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hûn ê tekbîra bidin. Ve leallekum teşkurûn. Û deqene ku win Şikrê Allah Teala bikin li ser vî timamkirina heyva Remezanê. Êdî cemaetekê ji eshabiya pirsî yanî cemaeteke ji eshabiya ji pêxemberê me pirsî got ya Resûlê Xwedê gelo Rebbê me î nêzîkî me ya Heke nêzîk bê deqena em bi dizî pê re biştexin em dua bikin. Heke yî dûr bê em ê bi dengê bilind bakinê de. Ma Rabbê me yî çilo ye? Îdî ev ayet nazil bû. Got ya Muhammed we îzâ se'eleke îbadî ennî wextê ku ebdê min suala min ji te kirin, ji te pirsa min kirin ji wan re bêje fennî qerîbûn ez î nêzîk im. Ucîbu da'wete daî îza daanî, Daweta ê ku dua bike ez, wextê ku dua ji min bike bakê min ez hesabî dikim. Ez cewaba wî didim. Êdî çilo cewabê dide em wê dê nizanin. Wê bi çi şiklî cewabê bide em wê nizanin. Mana cewabê dê ne ku mana îlla tiştê ku te xwestî eynî tiştî wê bide te. Ya Allah Teala te bê cewab nahêle. Mesela te got ya Rabbî filan tiştî bide min. Ne got yanî îllah wê Allah Teala eynî wî tiştê ku te xwestî wê bidê te. Yanî wî tiştî bidê te yan tiştekî jê qençtir, çêtir wê bidê te. Yanî ev tiştê ku te xwestî erê te dixwazî belkî ji te re ne çêtir e. Îdî Allah Teala ji dêla wê wê tiştekî dî bidê te. Yan jî hey ji bo vê duayê wê xêrekê bidê te. Ew duakirin bi xwe jî îbadetek e. Qul ma ye'bu bîkum Rabbî lewla duaukum. Ya Muhammed ji wan re bêje, Ne ji duayê we bê ma Rabbê min wê çi qedr û qîmetê bidê we. Yanî qedr û qîmetê we ne bi ti tiştî ye îlla bi duayê ye. Yanî dua jî bi serê xwe îbadetek e. Felyestecîbû lî bila ji boî min daxwaziya cewaba duayê xwe bikin. Bila daxwaziya qebûlkirina duayê xwe ji min bikin, yanî îbadet û taat ji min bikin. Weliyu'mînû bî û bila îmanê bi min bênin. Leallehum yerşudûn. Deqena hêvî heye ku bi ser ya rast ve bibin, yanî hîdayet bibin. Min. Belê gelê temaşevan li vê dirê jî dersa me bi dawî bû. Min bi xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbil Rabbil Alemîn.